Schließen. Belê. Belê roja we tevde bi xêr. Em hêvî kin hûn parve bikin. Li ser sefha min a YouTubeê jî min live vekiriye û li ser sefha xwe TikTokê jî em hatine bes kêlîkê bi rastî ez nehatime bi saeta rûnim li ber we û ez livekê vekim ku her kes werê derbas bê û çar saeta û sê saeta û du saeta ez hatime saetkê nîv saetê em biştexilin û ez ê live bigirim. Ji ber ku qurbana çavê we ne vala me wextê min nina însankî mehezeb im, meedeb im, şixulkar im, xebatkar im. Ez ji xwe re şixul im, li malika xwe me, li restorantika xwe rûniştî me. Ez karê xwe dikim, çavê min li karê min e û jiyan hawilo derbas dibe. Em nikan wek berê ji me re nema qedehê gombên bi saeta û ew taqeta min jî nemaye bi rastî ez bêm saeta be layfa rûnim û ez layfa vekim çar saet û pênc saet û em rabin civata vekin. Civata ji ta muam re vekin. Hinek dibêjin layfa de vekin dibêjin bi ino şoreşa Rojava çû nema. Nema tiştike bi navê şoreşê. Şoreş nema birayê min. Ew dibêjin. Bibor. Ta duwê çixara min jî wilo gelkî newê bi ser we de. Ta bêhna we neçikê hinek ji we ji duwê çixarê aciz in. Ta hûn aciz nebin ji duwê çixarê. Ji ber ku esma bi hinka re heye. Abê nema şoreşa Rojava tiştik nema bi navê şoreşa Rojava. Ê saya Xwedê û ne serê te. Saya Xwedê û ne serê te û saya Xwedê û ne xîreta te û xîreta ê wek te ku wa ji roja roj de ûn li dijî vê şoreşê derdikevin, ji roja roj de ûn li hemberî vê şoreşê derkevin, ji roja roj de ûn bûne dijmin ji vê şoreşê re û ji roja roj de ji dijmin xerabtir û li hemberî vê şoreşê derdikevin û we şerê vê şoreşê dikir. Hemi bi elamiya xwe, hemi bi bêexlaqiya xwe, hemi bêbextiya xwe, hemi bi darwê xwe, hemi bi telaqreşiyê xwe tiştek nema ku we ser vê şoreşê negot. Şoreş bimînê çiye ji we re û nemînê çiye. Newala bimînê mirina we ya û nemînê bi rastî ji we re encamek mezin û serketinek mezin e wilo di çavê we de xwe heye. Vêca newin xwe nedin xuyakirin bi ên û hûn gelkî li ser şoreşa Rojava têşên, hûn gelkî li ser şoreşa Rojava aciz in bi ên û elema Eşşer'i yan elema Sûrî beyreq û ala Sûrî li nava Kobanê hatiye dalqandin. Êgo keda kedê de 15 sala, êgo xwînê dirjînê 15 sala li Rojava ew kes in kesê ku rihê xwe danîne ser kefa destê xwe û şeref û namûsa te diparêzin. Ew kes in êgo xîretê dikişîn û navê te bi dinyayê xistin. Ew kes in êgo mêraniya te bi dinyayê xistin û darî dinyayê û alemê Tu navek bi dûv te xistin navê mêraniyê û qehremaniyê û mêrxasiyê. Lê tu ne layîq î. Tu layîqê qondera Hafizil Esed bûyî, got tim û daîm qondera Hafizil Esed li ser serê te bê. Bi hezarê cara û bi milyonê cara jî ûna li hev di civihan ûna çûn heştê Adarê, nizanim çî Tişrînê ûna derketin Şîarê we û sloganê we wa ji dewleta Sûrî re got, El-Quds Arabiya we setebqa Arabiya we ummetun Arabiyatun wahide we zata risaletun xalide. Û wa ji dewleta Sûrî re wa şîara dan. Ne li ser kêfa xwe qondera we li ser serê we. Wa çû du sala, sê sala eskerî ji dewleta Sûrî re kir û wa dixwest ûn şerê dewleta Îsraîlê bikin. Xizmet ji dewletek erebî re Cumhuriyel Erebiye Sûriya re wa dikir. Lê belê wexta ku hat ser wa û bû şoreşa wa, kirin şeş meh û neh meh eskerî ji wa re ku heyrin were heyra werin xizmeta axa xwe welatê xwe bikin, ta ûn jî welatkî ji xwe re ava bikin. We qûna xwe li hev dipêça û we xwe xeytirand, we xwe aciz kir, wela hikûmeta cibarî. Eskeriya cibarî me dikin. Tu rûne û tu bixwe û tu vexwe di mala xwe û keç û xortê camêra welatparêza ber xwe bidin kuştin ji bona qûna tiro û tireyê birayê min. Û ew jî rûn ji xwe re fe'l û finasê xwe û bêexlaqî û bêedebiyê xwe berdewam bikin û bêjin. Ma şoreşa Rojava bi dilê te ye go şoreşa Rojava bi têk herê. Bi dilê te ye go Kobanê ji dest herê. Bi dilê te ye go tiştik nemîne bi navê şoreşa Rojava. Şîaratê we ne go nib şev û ro tên li ser van layfa diştexilin û dibêjin Ehmed Şera reîsê me ya. Cumhuriyel Erebiye Sûriye hûn dibêjin dewleta me ya. Hûn dibêjin. Ev exlaqê we ya. Ji roja roj de hûn vî karî dikin we xwest hûn vî tiştî bêjin. Wexta ku şer dikin hûn bi çima şer kirin? Wexta ku şer nekin hûn bi çima we li ber xwe neda we der pê danî? Ê qûnek ne sar li te tê û ne germ li te tê. Hey jina xelkî. Hey jina dijmin. Yanî nizanin çi ji te re bikin. Xwe din kuştin camêra tu ne qayîlî. Xwe din girtin tu ne qayîlî. Î şer nakin tu ne qayîlî. Û tu jî bazdayî û tu hatî li van kolanê Ewropa li devê deriyê tafila wek şehada tu rûniştî tê bixwê vexwê û li kerxane û meyxanê xwe bê li qûnekiyê xwe bê û tê rabê layfa xwe vekê û zimanê xwe dirêj bikê û bênamûsiyê xwe bikê û xebera ji xelkê re bidê û sûreta deynê û bêexlaqî û bênamûsiya bikê û ti kesî bêexlaqî û bênamûsî nanîn vê sosyal medyayê ji xeynî wan kesê go li dijî rêveberiya Qendîlê, li dijî Apoçiya ê go şerê Apoçiya dikirin ev sosyal medya bêexlaq û bênamûs kirin û sûretê dayîk û xwîşk û şervana û sûretê serok û rêbera go danîn pişt xwe û bêrêzî û bênamûsî û bi miqedesatê xelkê û malbatê xelkê kirin. Ew kes bûn kesê ku li dijî bîr û biçûnê Apoçiya û Qendîlê birayê min. Yanî heta hatin va dera jî exlaq negirtin. Heta hatin Ewropa jî bi exlaq nebûn, bênamûsiyê xwe li ser milê xwe kirin û anîn van welata jî bênamûsiyê xwe berdewam kirin. Bêje niha Tiro û tirê ji min re bûye Kurdistanî, dilê wî li ser zarokê Kurda tê şê, dilê wan li ser keçê Kurda tê şê, abê bi dawa hêsîrê xwe dikin, çima hêsîrê me ew nakin? Teban ev ê sosyal medya ê li Ewropa ez dibêjim. Dilê min bi her dilê her dayikê re ye teban. Ewa ku zaroka wê yan şervanê me hêsîr in di destê dijmin û neyara de ku hatine hêsîrkirin. Ez xwazim dengekî bigihînim wan malbata, ez destê dayik û bavê wan maç dikim. Em bi êşa we dihisihin û em zanin bê ma çiqasî dilê we şewitê dilê me jî bi dilê we re dişewitê. Bêjin nebêjin Yanî on dayik û bav in, dilê ti kesî wekê we naşewte ser zarokê we. Lê diya min ê, bavê min o, qurbana çavê we. Wexta ku zarokê we biryara xwe dan ku tevayî şoreşa Rojava bibin û raşin sîlaha şoreşkê, hingî zanîbûn ê bên girtin, ê bên kuştin, ê bên tezîbkirin, ê bên birîndarkirin, hezar tiştê were serê wan. Ew soz ke wexta got herê eskerî kê, ev eskeriya Elman. Got niha terê eskeriya Elman tu sondê ji dewleta Elman re dixwê, kujan kêlîkê zor û zehmetî werê ser min, got ez dîfaa vî welatî bikim û berevaniyê ji vî welatî re bikim. Ez ê bêm girtin, ez ê bêm kuştin, ez ê bêm tehzîbkirin, ez ê ezab bibînim, ez ê tehdêriyê bibînim, her tiştî bînim ji ber ku min raştiye sîlaha şerefê berevaniyê ji axa xwe re dikim. Vêce keda wan zarokê xwe bi kêmasî bi avê de bernedin. Û em zanin ber ti kes dilê xwe ji min negirê. Wexta ku yekî rastî got û heqîqeti got ber ti kes xwe as nekê. Di nava dewletê misilmana de tiştik bi xweşkayî nayê standin. Ne heqê te bi xweşkayî tê standin, ne mafê te bi xweşkayî tê standin. Yanî ev salî ku Kurd dawa heqê xwe dikin, Kurdê misilman ez ê bêjim. Him bi navê Îslamê, him bi navê dînê Îslamê, him navê pêxemberê ometê û him bakirin bi navê Îslamê em Kurdistanê dixwazin, ti kesî îtiraf bi wan nekir û ti kesî welatê wan neda wan, tim û daîm kafir kirin û tim û daîm talan kirin û wêran kirin. Û tu mudayim enfal bi serê wan danîn. Ev welat go ne bi qonderê bin heqê te û mafê te nadin te. Lê wexta rêveberî bibînê, şoreşa Rojava bibînê, şoreşa Qendîlê bibînê, bêtiriya miletê wê wan koletdarî qebûl kiriya. Û û elimîne. Fêrî koledariyê bûne, fêrî bindestiyê bûne û kir û nakê azad nabê, mecbûr e bi awakî ku ew jî karibin hîla xwe û fena xwe li dijmin bikin. Gobên navê biratiya gela. Ew jî zanin û ez jî zanim û dinya û alem tev de zanê biratiya gela pêxwasê sehrayê re nabê. Biratiya gela bi Mongoliya re nabê. Lê destê bin kevira ka tê çi bikî? Tê çi bikî? Te baz daye te qûna xwe li hev dipêçaye te li va dera rûniştî û tu li wê derê jî tu bûyî sîxur ji dijmin re û tu şerê şoreşê xwe û şervanê xwe dikî. Ê çî dij te re bikin? Tu li wê derê yî tu xayîn î. Tu li wê derê yî tu qûnekê dijmin î. Tu li wê derê yî tu emîl î. Tu li wê derê yî tu dijminê şoreşa xwe yî. Û ser de jî tu tê dawê Li wan kesa dike ew kesê ku xwîna xwe dirjînin dibê heyra bes e ji xwînê re kamê hebikî em ê navkî bidin şiarkê biratiya gela tu dîsa aciz î. Yanî xwazin te ji qûnekiyê derêxin berê qûna te ji wan wergirin te bikin awakî di hebikî qedr û qîmetkî bidin te gota bes heşel te siwar bin were biratî gela me çêkir tu bi wê jî ne qayîl î tu bi qûnekiyê qayîl î. Tu qûnê didê tu qayîlî. Yanî şervanê Qendîlê çi bikin ji we re? Qendîlî ê bûn ê bibin Xwedê ji we re Kurdistankê ava bikin, li vê derê rûniştîne û dawa Kurdistana dikin. Kurdistana li ser TikTokê û Kurdistana li ser sosyal medya. Tu mêr bûwa, te li şoreşa xwe bimaya û te yê berevanî şoreşa xwe re bikira û te yê pişta şoreşa xwe û Kurdistana xwe bigirta. Hek rast a, tu ji Apoçiya acizî, te yê du gotin ji Apoçiya re bigota. Te bota birayê min, Ez şer dikim ji bona axa xwe. Ez şer dikim ji bona welatê xwe. Ez şer dikim ji bona mala xwe, ji bona şerefa xwe, ji bona namûsa xwe, ne ji bona apoçiya kengî. Em ji vî bayê vê feyedanê xelas bûn birayê min. Hingî Xwedê mezin e ji me were em ê desthilatdariyê ji we bistînin. Heger we xwîn bidaya, we mêranî bikira, we qehremanî bikira, wek şervanê Qendîlê, wek şervanê Serok Apo, we jî wilo rihê xwe daniya ser kefa destê xwe, me bidîta we jî ked kedaya em ê li pişta heqiyê bûn, em ne însanî bêojdan û bêdemîr in ku em rabin li pişta bêdemîrtiyê bigirin. Me bi wê te heyra bi Xwedê van jî ked daya û van jî xîret kişandiya û van jî xwîn daya. Heqê van jî heye ku min rabin întîxabat kê, secem kê, hilbijartin kê çêkin. Bê ma kî ê bibê desthilatdar li ser vê axê li vî welatî? Heger hingî hûn bibûna desthilatdar li ser wê axê, hûn bibûna hûn bi ser ketina, me yê hemû tişt bikira destê we û me yê bidaya we. Lê hûn jina xelkê ne, hûn elimiyê ku bimînin jina xelkê. Hûn tim û daîm li fi'l û finasa digeran, hûn tim û daîm li bêexlaqiyê digeran, hûn tim û daîm li bênamûsiyê digeran, hûn tim û daîm li fitnê digeran, tim û daîm li xebera û pevçûnê digeran û tim û daîm hûn li xiyanetê digeran ku hûn xiyanetê bi ser vê şoreşê vekin û vê şoreşê bikin bê û ne şoreşê Kurdistanî. Hezarê cara ku we layfê xwe vekirine hûn dibêjin wela apoçî hatine ji bona ku kurda tune bikin. Tî tune bûyî. Berî apoçî bên esasen tu nebûyî. Tiştik nebû bi navê te. Li Tirkî digotin te Tirkê çiya. Li Sûrî digotin te Herin vegerin çiyayê xwe biqel'in a gotin wa ku herin nav berwê xwe û ne miletê Sûrî ne ji vê derê. Heta niha jî Ereb jî dibêjin wa. Yan jî digotin we boya çi ye heta niha. Heta niha jî de rûyê we vî tiştî vê van gotina ji wan re dibêjin. Li Iraqê esasen û ne beşer bûn di çavê wan de. Li Îranê hero keç û xortê Kurda dihatin dalqandin û tên dalqandin. Piştî ku camêrê Apoçiyê hatin, bi fîdekariya xwe, bi mêraniya xwe, bi qehremaniya xwe hebikî gunik bi te vekirin, lê tu ne layiqê wan gunka bûyî. Te elimiyê ku alem pê li gunkê te bikê û gunkê te perçiqînî. Hey bê exlaqî bê edeb. Hey bê rûmetê bê rûmet. Hey bê bê kerametê bê keramet. Ez nizanim ez çi te re bêjim. Kurdistan kê dixwazê, tu Kurdistanik çilo xwazê hey qûnda. Kurdistan kê dixwaze bi qonekiyê, Kurdistan kê dixwaze bi rev û bazdanê, Kurdistan kê dixwazê got werê li Ewropa qonê vedê, li devê deriyê ta fila şehadiyê bikê, tu ji xwe re Kurdistan kê ava bikê, tu Kurdistan kê bi bêxîretiyê dixwazê, Kurdistan kê got tu êvara serxweş bê û tu sibihê rabê ji min re nanê kerafiyê bixwê û tu rabê layfa vekê û tu xebera ji şeref û namûsa xelkê re bidê û tu xebera ji û şervanê azadiyê re bidê, te xebera ji keçikê şervan re bidê, wan keçikê milyaket ji milyaketa jî milyaketir in. Xwedawend, xwedawend û nib qurbana axa binê lingê wan keçiva, wan keçikê şervan bin, wan xortê şervan bin ku xwîna xwe li ber qewmikî halo ji Xwedê re nelazim re dan. Ma hûn beşer in law, ma hûn milet in, ma hûn ê dewleta ne hûn bibin xwedî welat û xwedî dewlet. Hûn ê halo bazdanê ne, hûn ê revê ne, hûn ê govend û dîlana ne, ê hengedengê ne. Na kezeba min ti kesî nayînim. Ez hatima bes kêlîkê bişexlim û ez ê rabim. Qesûrê efa bikin çavê we tev de maç dikim. Hûn tev de ser serê min nava nabînim lê min dît yekî yek daniya. Bibûr rihê min. Bes hûn ê govend û dîlana ne, ê hejandinê xwe bihejînin bixwin û vexwin û di bin xwe de birîn. Ne zêdetir. Ne zêdetir. Û bên wela Kurdistan ser hemû tiştî re. Kurdistan ser diya min û bavê min re. Kurdistan li ser diya te û bavê te re. Kurdistan xwîn jê re lazim e. Kerem ke xwînê bide. Kurdistan ked jê re lazim e. Kerem ke kedê bide. Kurdistan te'b û girtin û hêsîrtî jê re lazim e. Kerem ke. Lê tu nakî. Tu nakê, tu bazdayî, tu rûniştî. Ya ne tiştik, ya ji Xwedê re ne lazim, ya bê exlaq, ya bê edeb. Ez çî di ji te re bêjim? We dîtiye şoreşeke tarîxa beşeriyetê de hatiye avakirin û xwî nedaye. Hezarê cara ev ştegalî min gotiye. Di şoreşa de bi milyona şehîd û cangorî xelkê dane. Bi milyona. Vêtnam, şoreşa Vêtnamê sê milyon û nîv Vêtnamî hatin kuştin. Û dibêjin ne ser xêrê. Xwedê vî bizirê heram biqelîne ji xeynî welatparêza dûrî welatparêza ûn dibê hûn 80 milyon in. Ê Vêtnam sih milyon bû sih milyon. 30 milyon bû. Sê milyon û nîv dan. Û Vêtnamiya nego hewara em qelehan. Vêtnamiya li ber xwe dan got em ê li ber xwe bidin û û zora Amerîka dewletik wek Amerîka bir. Dewletik wek Amerîka ji ber Vêtnamiya baz dan. Ê ê wa û dawa Kurdistanê dikin 15,000 şehîd û cangorî ew jî şervanê Serok Apo ne. Nebê wela keç û xortê Kurdan a. Rast e Kurd in lê li dûv bîr û biçûna felsefa Serok Apo. Qendîlê bîr û biçûnê Qendîlê, şervanê Qendîlê ne. Li dû vî tiştî bûne şervan û mêranî bi wan ketiya û şervantiya xwe dikin û berevanî ji axa xwe welatê xwe re kirin. Ma on jî kurd in û li ser TikToka jî kurd in. Çima we şervantî û berevantî nekir? Çima we mêra we ew mêranî nekir û çima we xwîn neda û çima we xwîn nerijand? Yanî hûn dawa li rêxistin kê dikin, li li hêz kê dikin, hêza ku hê nebûye dewlet û hê xelkê îtiraf pê re nekiriye û ne piştgirî jê re tê kirin û dinya û alem li ser serê ye bûye kom hê jî berevaniyê ji axa xwe re kê û hê jî xwînê dirijînê û dibê ber bibê Xwedê ji me re Kurdistan kê her çar parçe ava bikê. Navê Kurdistanê di îdeolojiya wan de nina. Nina nikarin navê Kurdistanê ji te re Kurdistan kê ava bikin. Kerem bike tu Kurdistan kê ava bike. Tu çima re navê Kurdistan kê ava nakî? Tu çima naçê nakevê sengera û berevaniyê ji axa xwe re nakê? Tu çima narê rihê xwe nadeyne ser kefa destê xwe û tu naçê xîretê nakişînê bê xîret? Yanî ne heta bi vê derecê jî însan xwe bê xîret bike û xwe bê rûmet bike. Ne heta bi vê derecê jî yanî miletkî 80 milyon 80 milyon birayê min. Zanim hûn ji kî re xurt in. Erê bi Xwedê. Bi Xwedê hûn ji Êzîdiya re xurt in. Bi Xwedê hûn ji Aşûriya re xurt in. Bi Xwedê hûn ji Ermeniya re xurt in. Bi Xwedê hûn ji Apoçiya re xurt in. Hûn dev bavêjin van, li dijî van derkevin, şerê van bikin, lê bi Xwedê hûn ji Erdogan re qûnek in. Bi Xwedê hûn qûnekiyê Şer'a re dikin. Bi Xwedê wa qûnekî ji Sedam re kir. Bi Xwedê qûnekiyê ji Îraniyê re dikin. Teban ev ê ku dev tavêjin şoreşê û xebera şoreşê re din. Ez behsa van qûnekê ser van sosyal medya dikim. Yanî hûn min nedîtiya qewmik ku qûnekê wî ji başê wî bêtir bin. Me dîtiye li nava dinyayê û alemê nêvî bi nêvî ye. Nêvî bi nêvî ye û ew nêviyê ku bûye nêvî bi nêvî, nêviyê xîretkêş welatê xwe azad kiriye û qondege kiriye devê qûnek û xayîn û bêexlaqê xwe. Lê ême birayê min, qesema navê Xwedê tu di ber bêedeb û bêexlaq û bênamûsa re nema qedînê tu nema zanê çilo bikî ji wan re. Tu çi bikî? Xwînê tiştekî ji xwînê bihatir heye? Tişkî ji xwînê qedir bihatir heye birayê min? Nina, xwînê didin. Xwînê didin, rih didin, can didin, tişkî ji rih qedirtir û qîmetir dina. Keç û xortê delal rihê xwe di ber vî miletî de din, ev milet xebera ji wan re dê. Got ti ji dinyayê û alemê re bêjê, alemê li ber we bisekinê ê bê pff tif bikin ne ev wen şêweyê bê ya hûn çi û ne ê welatan a. Heyfa van keç û xorta xwe di ber we de din kuştin. Yanî çilo tê re bê kolekî azad bikê. Çilo tê ji kolekî re bêjê were azad bibe. Kolekî ku jiyana xwe bi koledariyê, kolekî ku jiyana xwe bi bênamûsiyê derbas kiriya, tim û daîm qondera dijmin li ser serê xwe dîtiya, birayê min wê qonderê bi zorê ser ling serê wî rake, hê jî tiro neqayîl e. Neqayîlê xebera kê wan kes e, ew kesê ku rihê Xwedê ji bo ne ku wê qondera dijmin li ser serê wî rake. Heger Apoçî nehatina nav Kurda, halê Kurdayê çi bûa? Dibêjin a ku heger Apoçî nehata niha zû ve Kurdistan bihata sandin. Bak me ti Kurdistanê ji we nedît. Çi şorişê ku we ava kirin salkê du sala ge sê sala serok û serokmendê we dihatin dalqandin û dihatin kuştin û şoreşê we hatin pêlêkirin û dijmina dîsa li ser xewr û bezê xwe xwar û vexwar. Me ti şoreş, ti şoreşê wilo gotibê wela muşeref wilo go a go em karibin serê xwe pê bilind bikin me nedîtin nav we de. Şoreşa pkk şoreşa yekemîn di tarîxa Kurda de got zêdeyî 40 salî şer dike û li ber xwe dê û li ser linga ye û li qada ye û li çengera de ye û li çiya ye û li kolana ye û li di zindana de ye û hema tu bê ku derê tê de ye camêra. Me ti kes nedît berî berî Qendîliya û berî Apoçiya ku heqasî ked û fîdakarî û xizmet ji bona welatê xwe kir. Me ti kes nedît di nav Kurda de heqa mêrxasî û mêranî û qehremanî ji bona welatê xwe û axa xwe kir. Niha ê werin ji min re bêjin yanî bersiva min xwazin bidin. Ma qey Mala Mistefa Berzanî ne mêr bû? Ma qey Qadî Mihemed ne mêr bû? Ma qey Ebdullahê nizanim kî ne mêr bû? Ma qey Mehmûd Berezencî ne mêr bû? Behsa şexsê wan em nakin. Behsa şoreşê wan em dikin. Û talî jî hatin kuştin û hatin daliqandin û hatin remî risas kirin. Bi destê kê? Bi destê xwe bi xwe. Bi xwe bi xwe. Bi destê miletê xwe. Hatin girtin û hatin ciza kirin û hatin tezîb kirin û hatin daliqandin û hatin kuştin. Rehma Xwedê lê be Mala Mistefa Berzanî jî çû di Amerîka re derket li wê derê jî ji qehrê Kurda dilê wî sekinî, ji qehrê bêxîretiya we dilê wî sekinî, ji qehrê bêtifaqiya we dilê wî sekinî. Camêr ne belaş got, Gola ji sînorê Tirkiyê bigire heta sînorê Îranê sêribê Kurda cehşikê, cehşikê seta min. Ne belaş ev gotin gotiye û ne ji ber xwe de ev gotin got. Herin. Kitaba Mehmûd Osman bixwînin ji xwe re. Herin birayê min. Wan zanyarê başûr bixwînin bê ma çiqasî cehşîtî û xiyanetî lê hat kirin û çiqasî şaşîtî di şoreşa wî de çêbûn, çiqasî şêx û mala û sofiyê rihdirêj goş dijmin re kar dikirin dibûn serkirdê di pêşmerga, çiqa pêşmerge dihatin kujin a godarabin fatîhekê ser bixwînin û herin wan wê dere ha veşêrin. Camêrê Apoçiya şehîd û cangoriyê xwe deynin ser milê xwe, ji wan re goristanik çê dikin tê bê qey wek bixçê cinetê ji wan re dikin hengî û lo rêzgirtinê ji wan re digirin ji ji cangoriyê xwe re û ji şervanê gocanê xwe din. Yanî sax in jî qedrê wan digirin û fîdakar in û wexta ku jiyana xwe din jî dîsa qedrê wan digirin. Qedrê wan digirin û qîmet didin wan û didin şehîd û cangoriyê xwe. Û ê got tilhawî bikevê nav xwîna şehîd û cangoriyê Qendîliya û her kurdî, her kurdî qebûl kiriya lê bes Qendîliya qebûl nekiriya. Dibêje sebra me heye lê belê em ji we re nahêlin. Heyfa wî şehîd û cangoriyê xwe dihilînin. Mirîşkik wan bi xiyanetî were kuştin, heyfa wê mirîşka xwe hilînin. Kav girgira vê heramê çi ne wê? Zanî. Bêje ştegaliyê vala gû nexwin zimanê xwe dirêj nekin. Tiştê ku şoreşa me bikê îndîmac dibin em pê re ne. Bibin Cumhuriyel Erebiye Sûriya jî em pê re ne. Ala Sûrî kuro ne ala Sûrî. Ku ala Ixwan el Muslimîn deynin em pê re ne. Û em qebûl dikin û bahweriya me lê tê û em in. Ê ku dîfaa vê şoreşê kirî em in û em ê li pişta wê şoreşê bimînin û em ê her û her li pişta wê bin û em ê her û her bi re pişt çi bêjin alîkar bin bi şoreşa xwe re. Û bahweriya me bi rêveberiya me tê. Roja roj de, roja roj de bahweriya we lê nehat. Roja roj de û dijminê vê şoreşê ne û di roja roj de bêexlaqî û bêedebî û bênamûsiyê we ne xelas bin û ne derbas bin li dijî vê şoreşê. Ji roja roj de fitna we we û belbela we û êrîşa we û bêexlaqî û bêedebiya we ku li dijî vê şoreşê din meşandin xelas nebûya û xelas nabe jî heta ew sax in. Û karwan dimeşe û kûçik dikin ewt ewt. Heta siba bikin ewt ewt li ser van menisê sosyal medya. Ji xwe re wek mesela wî yê digotî ku me Kurdistanek xwe li ser TikTokê ava kiriye. Hezar Kurdistan li ser TikTokê ji we re pîroz bin. Ma ez ê çi ji we re bêjim. Bêexlaq. Bêexlaq. Keçikek şervan nema gowa xeber kiş keçikê şervan e. Keçikê kurdan e, keçikê kurda. Hege rast e hûn kurd in û kurdistanî ne, keçikê kurdan e, şerefa kurdan e ew keçik. We bênamûsî heşe dûrî wan bi dû van vekir, heşe dûrî wan we qehbîtî bi dû van vekir, heşe dûrî wan wek we we ew sîlaha şerefê raşnê û ew çiyayê ku ketinê heşe we kir kerxane hey bênamûs, hey bênamûsê bênamûs, hey bêexlaqê bêexlaq, hey bêedebê bêrûmet. Ma alem qesema navê Xwedê qehbikê xelkê derdikevin alem. Li dijî qehbikê xwe dernakevê. Ê wek xwedawendê wek keçikê bikur, keçikê bikur birayê min. Xewna her keçikê ku rojkê bibê bûk û kirasê bûkaniyê li xwe kê û ji xwe re bizewcê. Lê van qîma xwe bi bûkaniyê jî nanî. Van qîma xwe bi xweşiya jiyanê nanî, raştin sîlaha xwe kirin destê xwe û berevanî ji axa xwe re kirin. Tê wek bênamûskî tu tê xebera ji wê keçikê re dê. Bênamûskî li ser TikToka qondekî beredayî pîsî bênamûs go xeberik û sixêfik û bêexlaqîk nemaya gote gotinehekî. Bêexlaq û bêedeb kerxanek û meyxanek nemaya got tu neçê lê nagerê ji xeynî ziman dirêjiyê bikin. Saet bû çiqa. Heta 8:30 ez ê bare bim. Ez ê hinka ji we bînim ser layfê keydê. Kabê ma ê çi bêjin ji kerema we re ê YouTubeê sefha min a YouTubeê jî ecab bikin ji kerema xwe re. Yekî got bixwazê du deqa sê deqa werin gotinê xwe bêjin qurbana çavê û gelkî zêde nekin û dûvdirêj nekin. Pêşeng Rênas kabê me çi ya? Roja we tev de bi xêr bê. Kataman bît. Mamoste Qehreman. Belê. Merhaba ji te re. Wey ser çavê Roj xweş. Roj baş ser serê me. Ez qurbana dilê te me. Tu sax bê kezeba min ê çavê min. Ez qurbana ez qurbana Xwedê deng û dilê te me. Xwedê nekê Ji ber ku ji ber ku însanê qirêj li vî derê bi saeta bi deqa. Tu wana tînî ziman. Va 100 sal nîne va 1000 sal e çawa ku gelê Kurd xistine bin erd an jî xistine bin pê tu yek û yek ji wa ehmeqan ra şîrove dikey ez qurbana deng û dilê te me. Tu sax bê birayê Ez min spasiya te dikim. Çavê min Ez çavê min. serkeftinê ji te re dixwazim. Serserê me ezîzê min. Bi hesabê me ê dinê Êzdînşêr min dixwaz ez tevlê te bim. Belê. Lê ferq nake ez bejna xwe li ber te ditewînim ji ber ku tu rêzdarî bi fikra gelê Kurd re tu rêzdarî cangoriyê gelê Kurd re ez bejna xwe dibare li ber te ditewînim. Serserê min serçavê Bi min. rojê dawiyê de bi rojê dawiya de kesê wekê te li ser sosyal medya bine bi milyon ev însanê kêzik û qirêj û gemar bila xilas bibin bila biqelin ez spasiya te dikim. Ezîzê me, ezîzê me, birayê min, ez jî birayê vê şoreşê me, ez jî kurê vê şoreşê me. Ez jî yek ji we me qurbana çavê te. Rihê min. Ez jî yek ji we me. Ez dibînim wexta ku xwîşk û birayê me di sengera de xwîna xwe dirjînin, wexta ku xwîşk û birayê me kedê didin, wexta ku xwîşk û birayê me li ber bûkaniyê û zavaniyê rihê xwe didin û ev bênamûs hatine ser van sosyal medya zimanê xwe dirêj dikin, xebera ji wan re didin. Xebera ji xwîna wan re didin. Xebera ji keda wan re didin. Bêexlaqiya li ser keda wan dibêjin birayê min demîr û ojaniyekî qebûl nakî û tehmûl nakî. Û vêce kî ne? Êgo di roja xîretê de bazdayîne birayê min. Di roja qewamê de bazdayîne, roja şeref û namûsê bazdayîne hatine xwazin xwe bikin Kurdistanî û xwe bikin dil êşê vî miletî. Şerê kî dikin? Ne şerê Erdogan dikin. Ne şerê Ehmed Şera dikin. Şerê Şoreşa Rojava dikin. Şerê keç û xortê xîretkêş ê ku rihê xwe danîne ser kefa destê xwe, nizanin kujan kêlîkê xwîna xwe birjîn, şerê wan dikin. Xwazin vê şoreşê hemiçkî ber avê de berdin. Ya ne mirov, ya ne xweş însan, ya tirsonek, ya ceban, ya ne tiştik. Tu kêr nehatî, rûne li mala xwe rûne gû bixwe, zimanê xwe dirêj neke, devê xwe veneke ser vê şoreşê. Bêexlaqiya û bêedebiya û bêrêziya li ser şeref û namûsa vî miletî neke. Ew keçikê şervan hege rast e tu kurd î. Ew keçikê şervan şeref û namûsa her kurdî ne. Çawa tu wek kurd tu dibînê layê fikvebûye sûretê sê çar keçikê şervan danîne û bêrêziya bi keçê keçê kurda dikin. Bi keçê kurda. Hege rast e tu kurd î, birayê min gelek caran ji me re dibêjin êzîdî dibêm ne kurd in birayê min hima ez yekî ne kurd dilê min li ser wan keçika têşî. Dilê min ser wan şervana tişî. Hey bê exlaq. Hek tu min qebûl nakîş. Ji xwe yê we tişkî we nemaya go bes hûn şerê şoreşa Qendîlê bikin, şerê şervanê Qendîlê bikin. Wek mesela go teyrikî heşa teyr teyrik hebû hemû teyra li wî siwar bûn û ew jî ehat li çêlîkê xwe siwar dibû. Vêce ev qa dinya li we siwar dibe, on jî hûn ê bên berê xwe bidin yan Qendîlê yan hûn ê berê xwe bidin Şingalê. Yek ji her doka ye. Xebera ji va re bidin. Yanî bes e ji we re û bêexlaqî û bêedebiyê we re bes bes. Yanî ji xwe fêhd nakin. Birayê roj çavê te maç dikim ezîzê min. Ez jî spasiya te dikim mamosta Qehreman. Deng û dilê te sax bi bi rastî min du sal berê jî gotibî. Apê Qehreman tu ser li sosyal medya wextê ku tu diaxivî bi rastî tu dibî deng û dilê min, tu dibî fikr û ramanê min. Ji ber wî ez spasiya te dikim bimîne bi xêr û xweşiyê de. Ser serê min, ser Rêzdar im ji te re. Ser serê min birayê roj, ser serê min ezîzê min. Ser çavê min. Birayê min nîv saetê tenê zêra jim ew ê wa û ez ê Dilşad ez ê niha te bînim. Ronî roj baş. Aman silav û rêz. Silav û rêz ser çavê min. Ev nîv saet ez te godarî dikim bi rastî tu bû wek tercûmanê dilê me. Camêrî. Ez ez tu li ku bê ez ji vir heya wir silav û rêz ji te re diçînim birayê min. Ez jî dixwazim çend gotina bêjim spas ji bo der derfetê axaftinê te da me. Ez wek kurdekî welatparêz, wek kurdekî ji xwe re dibêm apocî, ez ji xwe re dibêjim kurdekî misliman, tu jî birakî min ê kurdê êzidî yî. Na birayê min, na na bisekine bisekine. Birayê Ronî, li vê derê li vê derê nebê tu kurdê êzîdî yan tê bê tu êzîdî yan tu bê kurdê resenî birayê min. Aha ez kurdê êzîdî qebûl nakim li ser xwe. Xilas kî, ez xilas kim tu bersiva min bide. Kerem ke. Ez ez û te birayê hev in, ew xayî ne birayê me ne. Belê. Min ser viya got, yanî çiqas ola me û baweriya me cuda be, ez û te em welatparêz in, em birayê hev in, lê ez bi wan ew ê ku dibêjin ez misliman im, ez kurd im û 24 saet êrişê vê rêxistinê, vê şehîdiyê me, şervanê me, partiya me, gelê me, serokê me dike, ew ne birayê me ne, ez û te em birayê in. Min xwest ez vêya bînim ser ziman birayê min. Ser çavê min ezîzê min. Û bira ew baş bizanbin. Fikra Rêber Ocalan û fikra pkk û vê partiyê ne deh sala sedsala wê hezar sal di mêjiyê me de be. Heta Û roj hetayê. roja wan jî vegere. Ez spas dikim ji bo Ser te serê û min, ser serkeftin ji bo te ser birayê. çavê min, ser çavê min birayê Spas min. baş roj baş. Ser serê min. Dilşad ez ê te bînim birawo lê belê min rê bidin hev. Ber dinya û alemê li me bihesê, du deqa ji te re û du deqa ji min re. Hege rast e tu li ser heqî yî, ez ê te bînim. Kerem bike were. Dilşad, Dilşad Dêrikî baz da. Baz neda ezîzêm baz nede de ka were havat hatî. Baz nedin carê xwe nedin alîkî goyekî. Gowa kamîra xwest poşma nebin. Kerem bike bi xêra tî. Dede, kamîra nere ba beşdar şan te nevekir. Ma go Yarê ez xwazim yeko yeko hina bîna. Endamê we apûçiya girtine ser serê me ana me zaniş azadiyê ji kêfxweşiyê. Carê bê roj baş mamosta Dilşad roj baş. Carê got hatin bi elmin fêrî exlaq bibin ezîzê min o bê roja we bi xêr roj baş ji we re ber bêhna we fer ber bêhna we fereh ber bêhna we fereh bê. Belê belê min got bi xêr hat min got min got temam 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 birayê min temam kerem bike kerem bike di deq Di deqa di deqa di deqa Dilşad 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 Ya de wextê me ya birayim de wextê me nebe lo xelas ka niha min vê meselê bi ji bîr bike di deqa ji te re di deqê xwe bêje. Ê ez jî bêexlaq im û tu yî biexlaq î kerem bike. Kerem ke temam temam ya bo tu ser layfa min î jî tu ser layfa min î zê qedrine layfaya xwe bigirim ez bersiva te nadim. Ê kerem bike tu niha li şara yî û ez ne li şara me kerem bike. Ê zê kerem ke kerem ke. Piştî 28 hezar xort dane kuştin û zêdey 50 hezar kesê birîndar hiştine şûn xwe de peyama xwe re çûn bi Colanê re çi kirin va kesa çû muawin wezîr el-mentiqa şerciye Sîpan Hemo çêkirin. Çû ji Kurdan re çi kirin? Ji Kurdan re 5000 şervanê xwe şûn xwe de hiştin û kuştî hiştin û êsîr hiştin îro malbatê wa derdikevine kolana ew ciwanê şoreşger tehdîda dina her care ji hûn behsa êsîr û kuştiyê xwe bikin em ê cadê we dina kuştin. Ew bûn ew kesê ku şerê DAIŞ da 4000 kuştî dan li Reqqayê. Ew bûn yê ku berê Kurdan dane Dêra Zorê û Baxoz. Taban Trump derket got em hemberê xwîna va xorta didine we. Got şervanê we em 20 hezar dolar didin her şervanekî tê kuştin. Berê xwe bidine van kesa çi dibêjin gelî xorta. Da hûn bizanibin Apoçiya gazek ji Kurdistanê rizgar nekiriye. Ev 45 salî Apoçiya Kurdan dine kuştin. Dûmahîkê Ocalan derdikeve bê min ti arîşe nîne li gel Tirkiya Bes arîşa min demokratiyet e, sosyalîza milet e, sosyalîza ya çarçove ya kako tu sarf nabêjî Kurd tunebûne, Kurd nemane. Te 4800 gundê Kurda te wêran kir. Te berê we da Enqera û Stenbolê te hatî arîşa te nîne ve sosyalîze te te Kurd dane kuştin ber sosyalîze em em sosyalîze naxwazin kako. Em biratiya Tirk û Ereb û Faris û Ecema naxwazin. Kê ji te re gotiye biratiya Ereba ji min re giring e? Ew biratiya ku te şervan te digot te digot ew ji te çêtir in. Çawa ji min çêtir in? Got ne şer bira ne çekê me û şer dikin piştî deh rojan. Çekî wî nav serî xistin û kuştin û xedir wa kirin, nûka dibêjin wela em e biratiya gela navê. Ne, te biratiya gela vê derewa nekir. Wa kurd ku de tune kirin, wa kurd kuştin, wa kurd hiştine îro mixabin encama talî de kurd bûne bindestekî dî sedsalî dî Hesen Xeyrî Esr Ocalan dîsa peyama Lozan nû kir ji tirkan û ereb û farsa re. Ev in Apoçî. Apoçî ew in yê ku roja yekemîn dibêjin pirsgirêka me ne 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 pirsgirêka me dewleta netewî ye. Dewleta netewî ya tirk cem û ne ne pirsgirêka teban. Dewleta netewî ya farisî ne pirsgirêk e û ne arîşe ye û dewleta netewî ya erebî jî ne arîşe ne. Dewleta netewî ya kurd arîşeyek e û pirsgirêkeke gelekî mezin e cem. Ev yek ji wan e bira. Temam wext. Sosyalîzm Wextê te ev sê deqa ev sê deqa bêtir tiştexilî. Fratîzm jî çêkir. Mamoste Dilşad. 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 Wa Dilşad. Ya ul yekî bihesin yekî bihesin. Xwedê mala wa nizam çinekî. Birayê min. Li yekî bihesin lo. Ev sê deqa çar deqa tiştexilê min du deqa dabû te ev zêdeyî sê deqa tiştexilê. Bê li goyek bersiva te bidê. Qurbana çavê wa. Rihê min ev camêr Dilşad Dêrik ya. Dilşad Dêrik yek ji wan kesa ye ji roja roja berê şerê min jî gelkî dikir niha dev ji min berdaya. Lê ji roja roj de şerê şoreşa rojava dike şerê apoçiya dike. Ezîzê min. Vêca pirsa min ji Dilşad Dêrikî bi kurtasî ber bersivê bidê, Tu wilo ji şoreşa Rojava azî, gelo çima camêrê kurkê te alaya PG risimand û ji dibistanê hat avêtin li Başûrê Kurdistanê bi zorê dîsa vegerandin dibistanê? Bi karê vê bersiva vî tiştî bide çima wî xortî alaya PG risimand û çima tu wek bavê wî tu li dijî wê alî? Dikarê bersivê bidî. Ew ne birayî wî ne hate kuştin. Ew ê ku ew girt birayî li Amûdê hate kuştin. Çilo? Ew ne birayî wî ne Nesredîn Birhik bû. Ew ne birayî wî ne yê weke Îsa Hiso bû. Ew ne Ciwan Ciwan Qut bû. Yani deqayekê bersivê bide bersivê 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 bide. Dilşad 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 Dilşad. Dilşad derkev ka derkev. Carê bigota min te anî bi camêrî min te anî bi camêrî. Min te anî û min derfet da te lê hûn ne fêrî camêriyê nebûne. Hûn fêrî rêzgirtinê nebûne. Xwe fêrî rêzgirtinê bikin ta dinya û alem li we bihisê zanibê bê ma qumaşê we çi qumaş e. Malê we çi mal e. Ezîzê min dibêje şoreşa Rojava 25 hezar yan 3000 şehîd û 50 hezar birîndar û nizanim çi. Yanî teban ew tim û daîm hezara zêde dikin. Ji ber ku hesabê wan e di jiyana wan de hesabkî şaş e birayê min. Ew bi xwe şaşîtî hatine ser wê vê dinyayê. Xwazin hima bar li ser apoçiya zêde bikin, derewa bikin, bêbextiya bikin birayê min û li darî çavê xelkê mezin bikin, propagandakê çêkin bi ên û apoçiya ev tişt anîne serê miletê Kurd. 15 hezar cangorî ê ku xwîna xwe di şoreşa Rojava de di xîlala 15 sala de godana, ew jî şerefa Kurda parastin, namûsa Kurda parastin, nehiştin jinê Kurda li sûka bê firotin, nehiştin keçê Kurda li sûka bên tecawizkirin, nehiştin şeref û keramet û namûsa Kurda birayê min li eswaqin nexasa li eswaqê îslamî bên firotin. Wek mesela Durziya, wek mesela Elewiya, wek mesela me Êzîdiya li Şingalê. Ev jî saya Xwedê û serê van 15 hezar cangorî bû ê ku xwîna xwe rijandin. Lê wek berî niha min gotî, kujan şoreş li tarîxa dinyayê de hatiye avakirin bê ku tu xwînê birjînê li wê şoreşê birayê min. Kî dawa welatkî kiriye bê ku xwînê birjînê welat hatiye avakirin birayê min. Nehatiye avakirin. Tatiye dev tavêjê Sîpan Hemo bi ên û bûye nizanim çi. Kuro Sîpan Hemoyê bibê tiştêk û General Mezlûm Ebdê bibê tiştêk û birêz Hîlya Mihemed ê di wê welatî te bibin tiştêk. Wexta ku ê wekta diçûn destê xwe didan destê Ehmed Şera û cemaeta Ehmed Şera û cemaeta Colanî û digo werin em destê xwe bidin destê hev û dîsa ez dubare kim. Dilşad Êrkî, bi sedê cara tu bi ereba re derketî, bi sedê cara. Birayê min, yek heye navê wê li vê derî ew jî hevala Dilşad wan e, dibêjine Qetra. Ez bi xwe tişkî nabêjimê ji ber ku jinka. Qetra. Navê wî yê ereb çi bû ew ê ku navî ji bîra min çûya. Moderatora wî yê ereb û Ibn Kahin ji we bîn bîra min lo ji kerema xwe re. Navî çi bû? Nehwend tu bi xêr hatî. Navî çi bû hingî? Kabê ma yekî Ibn Mara, Ibn Mara, Ibn Mara şev û ro xeber ji Kurdan re dan, ji şerefa Kurdan re dan, ji namûsa Kurdan re dan, ji keçê Kurdan re dan. Ew qetra Moderatora wî bû birayê min. Qetra bû moderatora wî. Hat cemê û got na birayê min tu xebera ji me kurdan re hemişka re dê behsa apoçiya bika. Em destê xwe bidin destê hev em şerê apoçiya bikin. Dora du sala sê sala moderatorê wî Ibn Mara dijminê Kurd û Kurdistanê Ibn Mara hatiya ser layîfa min. Ser layîfa min. Gotiye ew kurdê dawa Kurdistanê bike ne misilman e, însankî xayîn e bi îslamê re. Li ser layîfa min hal û di layîfa min de gotiye birayê min. Dijminê misilmana ye û dijminê ereba ye û ne misilman e wî misilman qebûl nakin. Tiştik nîne got bi navê Kurdistanê Ibn Mara. Qetra Moderatora wî kesî bû birayê min. Ev Dilşad Dêrikî bi sedê wek Ibn Mara re derketiye û destxweşî daye wan, gotiye em ê destê xwe bidin destê hev û em ê şerê Apoçiya bikin. Em ê Apoçiya ji wê derê derêxin. Qurbana çavê we. Wexta ê wek te çûn destê xwe dan destê dijmin û bûn kolê dijmin. Çima ji me re heram e ku em xwe bikin desthiladar ki di wî welatî de? Em nebûn, me neçû destê xwe neda destê wan wek ku em nebûn xulamê wan. Na, em bûn, em ê bibin fermandar tê de, em ê bibin serok di wî welatî de, em ê bibin parlamentor di wî welatî de. Tiştê ku ji destê me bê em ê ji xwe re bi dest bixin. Zimanê me bûye fermî, Newroza me bûye etla resmî ya fermî, hebûna me bûye fermî, sirûda Iraqî bi hêl axa me tê gotin, alê me hêl ser axa me hatine dalqandîne, hemû tiştê me rêveberiya me hê wek berê û ji berê qewîntir e jî. Û Bilqondera, Bilqondera Cumhuriye El Erebiye Sûriye hat bi me re rûnişt û got ka bêjin daxuyaniyê we çi ne û çi ji me dixwazin. Bi qonderê hatin me re rûniştin. Bi qonderê destê me maç kirin got werin me re rûnin. Bi qonderê bi saya Xwedê û keda wan şervana wan şehîd û wan cangoriya hatin destê rêveberiya me maç kirin got bisekinin em ê bisekinin. Heta ku em nesekinîn birayê min, wan nikarîbû xwe bilebtîn, nikarîbûn xwe bilivînin. Û Sûrî nabê Sûrî. Sûrî nabê Cumhurîya Erebîya Sûrîya û nayê avakirin bi ser navê Cumhurîya Erebîya Sûrîya û hê Sûrî hê nebûye Sûrî. Dinya û alem tev de jî zanê. Lê rêveberiya me şax û perê xwe berdê nav hemû deverê. Tu çi bikê abê ez bi te re û ez di ser te re. Wilo rêveberî dibêjê. Ji ber wilo. Dibê 4000 keç û xortê me Reqayê hatine kuştin. Ya bo navê çar şervanê me bêje ku Reqayê hatine kuştin. Binêre bê ma çi derewa dikin birayê min. Ê ku li Reqayê xwîna xwe rijandîn serê sedî 99 keç û xortê ereba bûn ereb bûn birayê min ne kurd bûn. Li wê derê rêveberiyê zanebûnik herî baş kir. Gotin ku hûn xwazin berevaniyê ji axa xwe re bikin ji wan rişaşek û berevaniyê bikin. Rişaşek kir destê wan teban. Ti sîlahê giran nekirin destê wan. Wan jî zanîbû rojkê ji roja bextê vanine ê li me biqulbin. Birayê min, zanîbûn. Lê belê ê wek Dilşad û Milşad wan baz da dev ji wê şoreşê berda, mecbûr e tu hinka bînê ji xwe re bikê xizmetkar û ji te re xizmetê bikin. Ew hatiye gotina Trump bêje, derwê got Trump kirî, got bê ên û ma ûn kirîna we perê xwe şer kiriya, yanî fihêt bike, eyb e ji te re. Eyb e ji te re. Wexta got yekî wek serok Berzanî dibînê serok ji xwe re, û tu bînî Xweda kiş xwe re. Yanî cenabê Serok Barzanî got ku ez vî dengê xwe digihînim Trump, xwîna me nexwîni kulo erzan e got tê tibê wela me pere dane wan û we ji me re şer kirina. Heger bi pera rêveberiyê şer bikira we gotina got dibêjê niha berê rêveberiya Rojava li Heşd Şe'bî bû. Lê belê ev tişt qebûl nekirin ser xwe. Li wê derê da xuyakirin ku ne ji bona pera û ne pera û ti cara nebûne xebatkar ji Trump re heta ku herin li ser kêfa Trump wan bikin tajiyê nêçîrê ji xwe re û berê wan bidin dinyayê û alemê. Ma tu ji xwe fêt nakî? Eyb e ji te re. Ya mamoste Dilşad, tu zilamkî emrê te giş gihaye 60 salî, tu tê van bêbextiya dikî. Kurkê te kurkê te. Kurkê te çavî maç dikim. Dilê wî de YPG dilê wî de bû. Ala YPG risimand hê hingî li başûrê Kurdistanê Ji dibistanê hat avêtin, ji medresê hat avêtin, fesla wî gişt ji medresê bidana bi zorê kurkê te vegerandin dîsa dibistanê. Gelo çima kurkê te, min pirsek ji te kir, min got çima kurkê te ew alaya PG risiman te bersiv neda. Zanî 45 sala tu bê pkk yek bost ji Kurdistanê azad nekiriye. Ku dera Kurdistan û karî ji min bêjin ku der bost ji Kurdistanê azad e birayê min. Ji her çar perçeyê Kurdistanê gelî Kurda kujan perçe azad e? Kî perçek azad di Kurdistanê de dîtiya? Başûrê Kurdistanê azad e? Yan jî Rojhilatê Kurdistanê azad e? Yan jî Bakurê Kurdistanê azad a? Belê birayim devera azad dîsa destê PKK'ê de ye. Devera ku pkk tê de di wê derê de azad e ne zêdetir. Ne dewleta Tirk û ne Rebbê dewleta Tirk û ne Allahê dewleta Tirk nikare werê nêzîkê bê. Û Rojava azad e. Pkk Rojava azad kir, pkk Qendîl azad kir, pkk Gara û Metîne azad kiriye, pkk li her deverê ye birayim. Devera ku Apo çî tê de bin ew dever heme azad e ji wa re. Ez ê çi ji te re bêjim wela Ocalan dawa demokratiyê kiriye. Teban ma Ocalanê bê wela ez xwînê dixwazim. Siyasetmedar e û serokê rêxistinkê rêxistinek alemî. Teban êldarî çavê dinya alemê bêje ez demokratiyê xwazim û ez wekheviyê xwazim û ez biratiyê dixwazim. Nikarê werê bê wela ez xwînê dixwazim û ez xwazim kuştinê berdewam bikim dixwazim keç û xortê kurda û keç û xortê dinya û alemê bi hev de bidim kuştin. Teban ê bên biratiyê xwazin û hemiçka hemî şoreşê te yî kurdî ji Mehmûdê Berezencî bikira ji Ubeydulahê Nehrên bigira ji Qazî Mihemed bigira ji Mela Mistefa Berzanî bigira hemiçka biratî bi dijminê xwe re dixwest. A ku em naxwazin kuştinê em dixwazin biratiyê. Her heger şîarê hemiçka ne ev şîar bûna ez tişkî ji dinyayê fêm nakim. Hemê şoreşê kurda ê ku hatine avakirin hemiçka gotiye em biratiyê dixwazin. Em xwazin bi biratî bi hev re bijîn. Û vîdeoya cenabê Serok Mesûd Berzanî jî heye. Dibê ti cara nêta me nina ku em dewleta Iraqê parçe bikin. Em Iraqek demokratî dixwazin û em jî xwazin wek heme Iraqiya jiyana xwe bi jiyana wan re derbas kin. Camêr wilo bêjê. Hey xeşîmê xeşîm. Hey xeşîmê xeşîm ez ê çi ji te re bêjim. Te hatî ji min re ev ev heft salê te got ser vê TikTokê tu şerê Apoçiya dikî û te tiştike bi ser de xist. Hey hevalê Colanî roj baş. Roj. Hevala Qehreman însane de me û rojavayî vayîkî xwe ser Berezanî ve dihesibînin. Tiştekî li ser meselê Başûrê Kurdistanê ya jî Kurdistanê nizane. Bes fehm kirine eqel şî eqel şî eqlêm xwe çê kiriye. Taybî eqlêm xwe çê kiriye wek niha şûra te kirî. Çima kurê te vî tiştî dike li medresê tê der tu nikane cewabê bidê. Çima tu dijminê malî xwe ye? Me hev fehm nekiriye. Yani Te miletê dî me çilo çima? te dî çilo quliban çû deverek de. He. Çima tu dijminê malî xwe ye yani. Na mesela em bibîn şaştî hene. El Rojava bîn bijî şaştî didîn. Lê heman ser ne ne se heskut nedibîn me den dikir me bi qiyadê re yani didi distan yani va tişta şaş e. Ser hewacêza bê ser çi bê tiştinê şaş dihat kirin me tavira tedexul dikir. Lê ema tu hatî li ser îdare te îdare reş dike wellahî bîllahî boye rind qenaet ke ew xwedayî ge te pê înan dikeyî ew Allahî te pê înan dikeyî genel vê îdare bê bi heqê te ne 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 tişteke li cem xelkê. Ê dûdê niha tu tu dibê îdare çi kiriye PKK çi kiriye mesela ji bo Kurdan. Çima wexta ku zimanê Kurdî hey hîn di guna berê Beşar Esed herê. Miletî wekî te zarokê xwe li Qamişlê dişandin yalî nîzamê digo medresê kurdî ne muhteref e. Wî çima ser wî xwe di paş bêçî xwe de wî xwe vedişîne biraw. Tu şaş e. Û bes em nikarin ez bim wela hevrê qehreman bê em nikarin te çêkin çimkî tu çê nabê. Li te bûyî emrî tu rabûye du du şervanî xwe der dike tu nabî şehîd tu dibî kuştî. Yanî tu liyaqî wa şervana nabînî şehîdliqê. Eva eybek pir mezin e ji te re ku zarokê te sibe de mezin bibin ku fêrî kultura Kurdistanê bibin şehîd çi ne? Weleyê ê çûk nav çavî te wê çaxê neqere. Meqere ser xwe. Gerek wê çaxê te puşman bibe te Birayê cano, birayê cano. Du sala sê sala eskeriya Hafizul Eseda dikirin bi qondera, bi qondera. Wexta ku eskerî xelas dikirin dayik û bavê wan çokelat û şekir û mekira digerandin û bela kirin dilîlandin kurê me eskerî xelas kiriya. Bi saxî hatiye malê di ber dewleta Sûrî de nehatiye kuştin. Birayê min. Hingî dey nakirin lê piştî hat ser wan û bû şoreşa Kurdistanî û bû gotin wan ku heyra werin ji xwe re eskeriya xwe bikin xwe fêrî sîlah bikin ku rojkê li ser me giran bû ta hûn karibin sîlah bidin şixulandin. Wela apoçî hatine bi zorê me dibin eskeriyê. Eskeriya bi şeref heye û eskeriya bê şeref heye. Çima te ya bê şeref ji reza dilê xwe dikir û çima tu ya bi şeref tu nakî? Ji ber ku Xwedê şeref nedaye te. Tu dûrî şerefê yî birayê min. Kerem bike bibûre. Sale Hevala Qereman, mesela ser min re derbas bû li Holanda. Em diçûn medrese cem yek Holandî, Holandî kevn e, esîl e. Rabê yek bû ev yekî min re got ev Kurd e. Min got mişkile nîne em ê niha biherfin ev de kî ye. Ser mese ser vê ser vê camêrê hat çû got eno ne got şehîd got kuştî. Em rûniştin got xwe erifandin ev de geş dixwire min got tu xelkê ku ye min got ez canû me el Kurd Rojavayê Kurdistanê hatime. Ana derbas bî geş dixwire got got tu çi kes e got ez Sûrî me got temam. Got ji bo çi tu hatî Holanda? Got ez li dest ez li dest PKK revîm leno qiçikî me dibin eskerê. Qiçikê me. Got me dê got çi Ereb li kêlekê ê Daişî. Got erê got sedî sed doxirî ye. Min got heş heş ensekê wana seyre bileqînê eke bibî hino şaş e. Min enserê min got bisekin. Tu li min çêtir tu vana nas dikê? Got na. Min got bisekine. Min got şerê we û Almanya. Tu te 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 eskerê kirê bê lê te yardimê eskerê xwe kir got na bi xwedê. Got ez biçûk biçûk bûm emrê heyv salê bê. Got min nikanî şer bikira. Got ji bo welatî xwe Bavê min xwarin çêdikir, min dibir ser eskere belav dikir. Min got kesî Belçîkî hat bi te re yardim kir? Kesî Fransî hat bi we re are kir? Got na. Min got te bi xwe yardimî welatî xwe kir. Min got ez çi mecbûr im keçik û zarû xortê me werin şehîd bikevin, însanî dimîne vana bêexlaq jî werin li ser li Ewropa ser xwînê me îqame bistînin û li ser me jî bibîn zarokê me direvînin. Paşana li wî nirê got carekî din li dera me bî ez kurd im eva ê yekê ye. Gava eybek pir ter û mezin e ku tu vê şûrê curek de bikî. Em derketin derve bira tu kurd e were me herin cem em mal. Jin jî vê re bû yo. Erê. La min got binêrê evî kêlekî te ez ê bibim. Carek din bênamîstî tu ser navî kurda bikî, bêexlaqtî ez jî hatî mîvaderê. Xwedê nanê wî jî nanê wî jî heram bû. Hema Xwedê ku bi te nanî nexwar bê birayê cano çavê te maç dikim ezîzê min bi kurtasî ew bike. Erê nanê wî naxim. Erê. Seke ez jî li welatê min va derê. Min rojekê li roja xwedî negotî ne pêşmerge, ne gerîla, ne şervanekî min eno ti îrhabî ne ya jî ez dest genda revî me. Got ez dest genda jî revî bim serî min bo bilind e. Silav û rêz Silav û rêz ser çavê min, ser serê min. Nehwend tu mêvanê min î talî kezeba min. Ji ber ku ez ê layfê bigirim. Çi eqlê te ji van dibirê? Çi eqlê te ji van û nerînê van û gotinê van û şîaratê van dibirê? Silav û rêz û çarşema we û a temaşevana gişa bi xêr. Binêre birayê min mêrkê Apoçî, binêre, binêre silav û rêz û çarşemba we tevde pîroz bê. Çarşemba şervanê me pîroz bê. Çarşemba cangoriyê me pîroz bê. Çarşemba Qendîlê pîroz bê. Çarşemba welatparêza pîroz bê û çarşemba her Kurdistanîkî camêr pîroz bê. Ser çava hatî. Saxî, saxî, canê te sax be û ê temaşevanê te jî sax be. Sax be. Ana ciyê pirs, wana pirs bike tu bê çi çarşeme, çarşemeke pîroz e, ew ê bi navê kurdîtiyê diştexilin. Te nas kir tu bê ew çarşem çima pîroz e wê bê hê wê pişta stê xwe bixurînin. Belê. Em bêne cem behsa exlaqa dikin. Hinek derdikevin behsa exlaqa dikin. Erê exlaqê te li kwîdekê bû wexta Şamê derdiketin digot hurriyê hurriyê bavê te milkê xwe firot te nas kir û te li sînoran qelibandin ji bo ku te derxin kolan bajarê Ewropa û welatê Ewropa ji bo ku te here jiyana xwe li wê dekê bike û û tu neyê kuştin û tehde li serê nenûka destê te û nigê te neyê. Te nas kir. Wexta tu behsa exlaqa dike, exlaqa dike û tu diri cem ereba, tu davêji şoreşekê, şoreşa te çiqasî pişta te jê ne rast bi jî, te nas kir. Gor fikra te, pişta te jê ne rast be, tu li cem ereba û li cem dijmina tu dev navê şoreşa xwe. Însanê wek wan derdiketin cem ereba we digot na ehnê wel wel ereb ixwê bes qesed di men temsîl nakin. Win derdiketin we we xeber şoreşa mer dida, we xeber şervanê mer dida, we xeber serok û rêberê mer dida. Emsalê we, emsalê Temo, Temo çûbû cem cem Qewskê Dêrizorê te nas kir. Digot ez spasiya xelkê Idlibê dikim, Apoçiya sefha min girtiye, ez spasiya xelkê Idlibê dikim û Humsê û Şamê dikim ku hatin sefhatê min î Facebookê vekirin. Ji xwe lê binere ha. Nego û ne navê Kurda jî negotiye. Win derdikevin, win însan in xayîn in, ev yek. Dido, cicê we ne cem Allah ma û ne cem Ebdela ma. Te nas kir. Yanî te Rojava jî xwe heram kiriye. Ew însanê ku hûn derdikevin diştexilin ez nav nakim li ser weşana Xalê Qehreman. Îca li ser teriya xwe rûnê ti keda we tune, ti xebata we tune ji zimandirêjiyê pê ve. Ez tehedî bi wer dikim ku yek ev 15 salê we hûn derkevin, hûn dev davêjin vê şoreşê û vê keda han û vê xebatê. Yek tiştekî ji min werînin di wilo nav çavê me xin bê avayê filan kes layê filan kes. Nehwend. Çîno ba me ev tiştê han kirî. Nehwend yek ji wan in li ser Facebookê dema min li ser Facebookê wan jî wek wan a dikir birbir tu min daîm şerê Apoçiya dikir. Vêca yekî jê pirsî got ma tu musteid î tu keça xwe bişînê got ji bona Kurdistanê xwîna xwe bidê. Got ez neynûkê neynûka keça xwe vêca neya desta jî goya lingê wê got ez nadim Kurdistanê tevda. Ê de kerem. Qesemana qesemana li xwe. Lakin we ev ji min Kurdistanê ava bike. Gonê nûka lingê wê neya destê wê jî got ez nadim Kurdistanê tevda. Aha. Di roja nefîrê de, di roja nefîrê de nefîr, serok û rêberê siyasetmedar heme yek ji tegalî gotin. Got şoreşa Rojava çênabe bikeve. Şoreşa Rojava gerek em piştgirî bin jê re. Te çi dikir? Te derdiket heta saet pêncê sibehê te nas kir, te dev davêt şoreşa Rojava, te zarokê ji Kurdar digot û digot narin wê dekê xwe bi kuştin nedin. Tu diçû cem Ereba te digot Allah miheyî Ehmed Şer'e, nihnê ixwe û dewlê Sûriyê dewlet ne. Welatê Sûriyê welatê me yî te ji Ereba rûlo digot. Bes te cem Kurdan. Wahid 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 şe'b Sûrî wahid yanî yeke yeke miletê Sûrî yeke. Xwe zane xalê qehreman ez ez bi çi ez bi çi kêfxweş im ez bi kêfxweş im ku ez mektûm il qeyd im ez bê hewî min te nas kir e ne ez û ne bavê min em gişt mektûm il qeyd im me ne çû ne got hûmate Diyarî eleykum selam. Te nas kir bes bavê wana diçû Libnanê şerê Îsraîl dikir. Sefha min a youtubê ecab bikin qurban. Qurbana çavê we li ser sefha youtubê me jî. Em hêvî kir rûpela me youtubê min live li ser youtubê jî vekiriya. Belkî di pêşerojê de bawer bikin belkî dev ji tiktokê jî berdim qurbana çavê we. Belkî bi temamî ez herim ser youtubê. Û ez niha vîdeona li ser youtubê bela dikim ez li ser tiktokê wan parve nakim wan vîdeoya birayê min. Em hêvî kin û rûpela me ku bixwazin vîdeoyê min bibînin, nerîna min bibînin. Bêtiriya wê youtuba min Qehreman Êzîdî. Birayê min hûn lê binêrin ez ê ser sefha min jî ser vê sefhê jî bela kiriye sûretê li zê sûretkî di jî bela bikim vîdeok di jî çêkim li ser rûpela youtubê min bişopînin. Ji ber ku tiktok gelkî xeber tê de hene gelik bêexlaqî tê de hene gelik bêrêzî tê de hene ji ber wilo jî bi rastî jî heger çêbû ez dixwazim bi rastî bi temamî dev ji tiktokê berdim jî. Heger çêbû. Navendê bira qurbana çavê te benêvan benî ki benkî kin ka benî benê wan ne dirêj e benê wan kin e û benê derewa jî kin e û benê bêbextiyê jî kin e û em dibînin êgo xwînê dê û êgo kedê dê bêmakîn e û em dibînin êgo ser sosyal medya bêexlaqî ye. Vêca tiştekî xweş bi wan re heye çêbûye û zû de jî ev tişt ev karê wan e. Xebera dikin. Sixêfa dikin, sûretê dayika deynin, sûretê keçikê şervan deynin, bêexlaqiyê dikin birayê min û dibêjin me hûn bêexlaq in. Ha ev exlaqê we ye ha. Yekî apoçî derkev bê vit wê bê binin ava apoçî û rojê. Ha ev exlaqê we ye. Te tiştek ser tiştekî nehiştiyê. Te tiştek ser tiştekî nehiştiyê. Wîlen. Îca ji bo wilo vegere hûmate diyara xwe bela hûmate diyara te bela qe kamê binare bêştar çi bike te nas kir. Birayê min Rojava Rehmet li Rojava dibistanê Kurdî ava kirin dibistanê zimanê Kurdî. Ev kes li dijî dibistanê zimanê Kurdî rabûn got em qîma xwe bi dibistanê Kurdî nanin em ê Esed dixwazin hê de hê Beşar el Esed li ser hekim Alo, isbat û delîl ji te re bînim kitêbê, kitêbê îdara zatî lê vegerande te nas kir ku em ê çi bikin ji vê kitêbê, em ê her Şamê bixwînin. Heta ciwanê şoreşger ketin pêşiya wan ew ne'ne'andin birayê me, termişandin, têra wan li wan dan rûniştin. Ti kes bi dermanê van nizanê ciwanê şoreşger pê van. Bes ciwanê şoreşger zanin derba van bidin van. Û de Qasim herî rexna min a herî mezin li Apo çi ya? Rexna min a herî mezin. Wexta we dev ji wî karê xwe yî pîroz berda. Ew karê pîroz ez navê nabêjim. We dev jê berda zimanê ziman dirêj ave bû. Birayê min. Heqa û Xwedê ez jî wê rexna xwe digînim Apoçiya. Ez însanekî dilxwazê vê vê şoreşê û dilxwazê Apoçiya te nas kir û dilxwazê Serok Apo û piştgirî jê re û û hemî tişt jê re te nas kir. Ez dibêjim tiştekî ez dibê qurbana çavê we bim saxê şêstî gelekî xweş bûn û tehma wê gelekî xweş bû. Miletê miletê Rojhilata Navîn gelî Apoçiya û gelî Qendîliya. Miletê Rojhilata Navîn Nizanê bi navê demokratiyê û însanîtiyê ew bike. Divê carda qondere were meşandin. Qondere newê meşandin aqil nagirin ezîzê min. Vêca qonderê bimeşînin. Bimeşînin ew qondera ku wa di salê heştêyî de û di salê notî de wa meşand wê qonderê ji dîse bikin lingê xwe ezîzê min. Dîsa bikin lingê xwe bi qesema navê Xwedê du roj ewl bikin bi lingê xwe dîsa we 20 sala garantî da got tu kes nema wêrê zimanê xwe dirêj bikî du roja tenê çavê we tev de baş dikim çarşemba serê nîsanê pîroz bê li Kurd û Kurdistanê teban Kurdê ku em dixwazin ê ku ji dilê me wek dilê me birayê min ê ku wek dilê me welatparêzê me û kurdperwerê me li wan jî pîroz bê li şervanê azadiyê pîroz bê li malbatê cangoriya pîroz bê û li çiyayê Şingalê pîroz bê û li welat Şêx û li çol û torê û li welatê Xalta û li aliyê Wêranşarê û li Cerihê û li hêla Xerbiya û li hêla Efrînê li Hemiçka pîroz bê û silav û rêzê me ji we tev de re nehwen tu çixwazê bêjê gotinê dawî birayê min. Kêma wî çavê te û Ser serê min ser bijî çavê. berxwedana Rojava û bê serok jî jiyan nabe. Nabe Xwedê Nabe nabe. nabe Silav û rêzê min. û em ê her war bimînin ser şîara xwe gotina bê serok jiya nabe mana wê bê bîr û biçûnê wî jiya nabin. Teban serok ew jî însan ke û ew jî beşer ke û ew jî rojkê serê xwe deyne birayê min. Lê belê bîr û biçûnê wî û felsefa wî Mezlûm Ebdê qurbana çavê te zê layfê bigirim rihê bi Xwedê zê layfê bigirim carek di dereng hatî. Bê bîr û biçûnê wî bê felsefa wî bê rêbaza wî jiya nabê. Ez sed Kurdistanî naxwazim. Go şervanê Qendîlê ne tê de bin. Ez sed Kurdistanî naxwazim go bîr û biçûnê Qendîlê tê de nebin. Ka biraw ka tê de were ka were deqakê tu bê deqakê. Sed Kurdistanî ez naxwazim birayê min go ev şervanê pîroz ev keç û xortê pîroz go ne di nav de bin û ne bi destê wan were avakirin. Mezlûm Ebdê tu bi xêr hatî kerem ke. Has qurbana wê alê bim. Ez qurbana wê alê bim û her bijî û her bijî Rojava û her bijî şoreşa Rojava û her bijî Qendîl û em jêkiriyê Qendîlê ne û em li pişt Qendîlê ne û em ê bimînin heta hetayê li dûv rê û rêbaza Qendîlê û bijî Serok Apo û bijî Qendîl û bijî rêveberiya me û bijî General Mezlûm Ebdê û bijî şervanê azadiyê û hol hola Tawisî Meleka û roja we tev de bimînê xweş. Roja we gişa bimîne xweş ser serê min ser çavê min silav û rêz. Û li ser YouTubeê jî li ser YouTubeê jî gelek spas ji bona guhdariya we em hêvî kin ûn Rûpela me parve bikin, ji heval û dostê xwe re bişînin, em ê gelekî kêfxweş bin. Bi rastî di pêşerojê de ez haziriya xwe dikim ku bi temamî bêm ser YouTubeê, layfê xwe ser YouTubeê vekim. Demek xweş û geş ji bona însanê dilpak û dilgeş û hol hola Tawisî Meleka û çarşemba serê Nîsan.